Kurasa o welateki piçûk e. Em ê aniha çima qala wê bikin ji ber serketina wê. Ê baş e çi kiriye li gel ku welatekî piçûk e di Kupaya Cîhanê de welatên mezin jî li doxa hiştin û mafê çûyîna Kupaya Cîhanê a 2026an bi dest xist. Bifikirin ku İtalya welatekî piçûk e, mafê çûyînê hê bi dest nexistiye, tenê mafê lîstina maçên play-offê bi dest xist, lê ev welatê piçûk Kurasao mafê çûyîna Kupaya Cîhanê bi dest xist. Me got welatekî piçûk e, nüfusa wê çi qasî ye? Nüfusa wê 150,000 e. Bi qasî îdira Kurdan tune ye. Piraniya nüfusa wan li paytextê dijî. Navê paytextê wan Willemstad e. Nüfusa wê derê 150,000 e. Bi qasî Erxeniya Amedê tune ye. Li Erxeniya Amedê 139,000 nüfus heye. 26 milyon bütçeya tîma vî welatî ye. Welatê Kurasao. 26 milyon euro. Bütçeya Amedsporê 10 milyon û tiştek euro ye. Yani bi qasî du qatê bi qasî du tîmên Amedsporê, ne zêde. Eger em ber bütçeya İtalyayê deynin berhev, bütçeya Kurasao tiştekî gelekî û gelekî piçûk e. Stadê wan ê herî mezin Ergilio Hattoye ciyê 15,000 kesî ye. Stada ku Amedspor lê dilîze li Amedê ciyê 33,000 kesî ye. Em dev ji Amedsporê berdin, stada ku li Kobanî meha çûyî hat vekirin, bi qasî stada wan a herî mezin e. Kurasao 150,000 kes e. Efrîn 500,000 kes e. Kurasao dikare here Kupaya Cîhanê bilîze. Efrîna ku 500,000 kes e, nikare bi Kurdî li bajarê xwe dersê bide. Tabelayên bi Kurdî yên li ser dibistanan û nexweşxaneyan jî hatin daxistin û bi Tirkî tabela lê kirin. 150,000 însan welatekî piçûk Kurasao li dinyayê navdar e. Dikare here Kupaya Cîhanê li Efrînê nikare futbol ji bê lîstin. Dinyayê kusa. Ev Kurasao 2026an de di meha pûşber û tîrmehê de wê li di Kupaya Cîhanê de bilîze. Vê carî Kupaya Cîhanê li sê welatan li derkeve, li Deyayê, Meksîka û Kanadayê. Sala pêşiya me li Kurasao jî wê lûr be û em ê jî lê temaşe bikin. Helbet hêviya me heye ew e ku rojekî li Kobanî jî ew stada ku me xal kir, li Duhokê jî û li Hewlêrê jî maçekî Kupaya Cîhanê bêlîstin. Em hêvî bikin ev welatê piçûk di Kupaya Cîhanê de wê hêzê de tir bi ser keve, çima nebe. Lê helbet em ê temaşe bikin. Serketin bo Kurasaoyê.